Züleyxa çawa dest avête gumlek çiriya. Wê demê mêrê Züleyxa kete hundirû. Ji ber tiştê dibîne ji çavên xwe bawer nekir. Bi hêrs û bi xezeb got: Çi diqewime? Züleyxa got: Yusuf xwast dest bavêje namûsa te, ez jî jê direvim. Vê xulamê xirab bide cezakirin. Cezayekî mezin bidê, an jî wî bavêje hepsê bila li wir birize. Yusuf got: Mil tu kesî xirabî nekiriye. Ez dest navêjim namûsa te tu kesî. Züleyxa bû esîrê nefsa xwe, ji min xwast ku bedena min bi dest bixe, ez jî jê reviyam. Yek ji malbata Züleyxa jî ji mêrê wê re got: Bê lêkolîn tu kesî nede cezakirin. Dibe ku tu gunehê masûmekî bixîstûyê xwe. Ku gumlek ji paş veqetiya be, Züleyxa ketiye bin bandora nefsa xwe û suçdar e. Ku gumlekê Yusuf ji paş ve çiriya be, ev jî alamet e ku Yusuf darawa dike û Züleyxa rast dibêje. Lê mêze kirin ku gumlekê Yusuf ji paş ve çiriya ye. Mêrê Züleyxa fêm kir ku jina wî Züleyxa darawan dike û wî dixapîne. Piştî rastî derkete holê ji jina xwe re got: Bêguman ev xapandina we ye. Xapandina we zêde mezin e. Yusuf, qet behsa vê bûyerê neke. Züleyxa, tu jî ji gunehê xwe tobe bike. Lewra te xeletî û gunehekî mezin kiriye. Wextê pîrekên wî welatî seh kirin ku Züleyxa çav berdaya xulamê xwe pê tinas kirin. Gotin eşqa dil ketiye dilê wî. Gotin eşqa dil ketiye dilê wî. Çiqas dirêyeka şaş de ye, xwelî li serê Züleyxa be. Dema Züleyxa seh kir ku jinên derdora wî tinazê xwe pê dikin. Bang li hemû a kir. Tev hatin balê û li odeyeka mezin rûniştin. Züleyxa her yekî kêrkek da destê wan piştî gazî Yusuf kir. Yusuf ku xulam bû, mecbûr bû were. Yusuf çawa kete hundir, çavên hemû wan ço ser Yusuf. Ji delaliya Yusuf ecêb man, xwe hinda kirin. Hayê wan ji wan nema. Şûna fêkiyan biqeşêrin, destê xwe birandin û gotin: Ev ne însan e, ev wek melek e. Piştî vê planê, Züleyxa ji wan jinan re got: Tiştê hûn lome dikin ev e. Ku hûn dişûna me de bûna, wê yê jî nikarbûna bi nefsa xwe. Belê, min xwast Yusuf bixime dest, lê ew nêzîkê min nebû. Ku ew xeberê min neke, xwe teslîmê min neke, ya ê bikeve zîndanê, yan jî ez ê wisa bikim ku li rûyê erdê rezîl be. Yusuf lê rênd ku bi dek, hîle û planê wan re nikare mücadele bike. Destê xwe hilda bal Xwedê ve û zarezar kir. Got: Rabbê min, ji min re hebs ji vê qesrê çêtir e. Şûna ez emrê Züleyxa bînime cî zîndanê nasîbê min bike. Ku tu alîkariya min nekî, ez ê jî bibim ji cahilan. Belê, we xelet fêm nekir. Yusuf pêxember dişûna qesrê de zîndanê xwast. Lewra hin caran tiştê em jê direvin, di wan de xilasiya me heye. Ji xwe rêya diçe cennetê bi zehmetî û bi meşaqqetê hatiye perdekirin. Rêya diçe dojehê jî bi zewq, hewes û xwastinên nefsê hatiye dorpêşkirin. Çawa bihuşt ne hêsan be, cehennem jî ne beredayê hatiye xulqandin. Xwedayê me, tiştê te ji me re nivisandiye, ji me re rehet û asan bike. Şopandina rêya Yusuf pêxember nasîbê me bike. Amîn, amîn.